ئەڤینا وەڵێت پێدیا ئارێ ئەڤینا تەیە دڵگیریە پەڕەنگ مە چ قاس خواست کە ڤەشێرم لێ بزۆر داییە دەنگ وەک تەمێرکوژ مە نەدی کەس و بخوین ڕیژی بژی کە ئەڤیندارێ خۆ جارێک دکوژی وەر بی خەدەنگ مەگۆ قەی دۆست و هەڤالی بتەڕە بوونە هەڤال ji me dilbir te bi tayê serê zülfa xwe ye şeng me nedî çend geriyam ez ne di şam û ne di şerq kes di rengê te şepalê nazik û şox û çeleng te ji salarê çeleng girtiye ev zor û sitem her du ebrû te şikandin li me bûn şêr û pileng ger dixwazî di evîna te de dilkul nemirim tu bi destê xwe bikuj lê ne bi top û ne tiving serspî bûye ji zor û sitema bûye li min can û dil tev de revandin te bi talan û bi ceng qe kesî wek te sitema ku te li min kir nediye ne di İran û Iraq û ne di Tirk û ne Fireng me dixwest perdê hilê da ku bibînim te gulê lê ji wan destê bixûn çûne di sînga me de seng bêjimar derd û sitem pêk ve li sînga me civîn lew me sîne di evîna te de carek biwe beng